مەبەستا سەردانا بایدن ji bo Tirkiya handan û bigerxistina şerê dewleta İslamî Daeş bû. Lê Tirkiya hevkarî û piştevaniya Amerîka divêtin di şerê PKK da. Biden li gora dilê Türkan axift. ISIL is not the only existential threat to the people of Turkey. داعش ne tenê gefe li ser Tirkiyê, PKK jî gefe. Cêgirê serokê Amerîkî rastiya ku ne hemû Kurd PKK ne xiste pêş çavan. Gotin hene ku rêberên Tirkiya bi taybet serok Recep Tayyip Erdogan ne gelek kêfxweş bû bi seredana Biden lê çi tiştê fermî nehatiye ragihandin. Renga ew ji ber hindê be ku Biden bi çi rengî behsê YPG nekiriye ku Tirkiya wan hêzan bi dost nas nake belkû layengirên PKK. Kurd bihêvî bûn ev maznekar bi destê Emerîkî hinekî giraniyê dante ser. Hikûmeta Erdogan ji ber şêweyê tundê ew serederiyê digel Kurdan diketin û artêş kişandiye nav bajarên wan. û ji Tirkiya bixwazitin dawiyê bi wan karên çekdarî bînitin bi taybet piştî raporta rêxistiya Amnesty International ya ku rexne li hikûmeta Erdogan girtî li wan hinek Kurd dibêjin wan bawerî bi Amerîka nemaye. Çünkü yani dışarı Kurda da baveri ki berhemberi Amerika tine ta avay kes baver nake hani tabi her devlet görevi hesabı kitabı bir hene lebeli dve şerre da her eve kuzedatir huyne derjinin eve kuzedatir kedavan heye Kurdun Cigirê serokê Emerîkî rexne li hikûmeta Tirkiya girt lê nebitinê ji ber reftarê wê digel Kurdan belkû pitir ji ber tepasirkirina azadiyan û bi taybet azadiya ragihandinê. Dema ku zor li medya bibe ji bo raportên rexnegir, dema ku azadiya internetê bête birîn û medya civakî wek YouTube û Twitter bêne girtin, dema bi hezaran kesên akademî bêne tawankirin bi îxanetê ji bo îmzekirina bangewaziyan, ev ne ew cure nimûneya ku pêwîst e bête duristkirin li herêmê. Girêka Rojhilata Navîn niha bûye rewşa Sûrî û berî danûstandinên çavarêkirî li ser paşeroja Sûriya û çareya siyasî ji Sûriya ra Biden bîra layenên peywendîdarên herêmê îna ku bijareya karek leşkerî li dijî Daişê li Sûriya her heye. Serok Wezîrê Tirkiye keyfxweş bû ku Amerîka hevbîra digel Tirkan di mesela çareserkirina pirsa Sûrî de taybet jî danûstandinên aştiyê. Burada özellikle önümüzdeki dönemde Suriye'de Sebaret danûsandinên aştiya Sûriya me têgihiştin li ser du pirsan heye. Divêt çi mijdarî nebe li hember nûnerayetiya rekaberiya Sûrî. Ez kêfxweşim dibînim ku Amerîka wek me ev bawerî heye. Tirkiya bawer dike rekaberiya rewayiya Sûrî beşdarî danûsandinan bibe. Biden nexwest behsê pirsa hinartina hêzên Tirkiya bike bo nav Iraqê lê got ew piştrasta Bexda û Enkerê dê pirsgirêkên xwe çareser bikin. Seredana Biden bo Tirkiya li wî demê ye ku Enkerê ji Washington dixwaze serkeftinên YPG yên van dawiyan li dijî Daeş di Sûriya de vebir bike.